Belê temaşevanên hêja deryaya navîn weke deryaya mirinê êdî tê binavkirin û mehek tune ye ku bi dehan koçber tê de nemiribin yan jî ji mirinê nehatibin rizgarkirin. Li gora amarên Neteweyên Yekbûyî 350,000 koçber di riya deryaya navîn re xwe gihandine Ewropayê û niha ew hejmar sê qat bûye û êdî rojane bi hezaran koçber berê xwe didine deryaya navîn. Li gora amarên Neteweyên Yekbûyî niha ew hejmar gihîştiye milyonekê. Neteweyên Yekbûyî dibêje 2432 koçber di derya navîn de xeniqîne li ser riya penaberiyê ku ji destpêka vê salê ve heta niha berdewam dike. Di heman demê de 322,914 koçberan jî di vê navberê de xwe gihandine Ewropayê. Ji wê hejmarê cenazeyê 2326 kesan li peravên Îtalyayê wê niha hevkarên min jî nîşan bidin 2326 cenaze li peravên Îtalyayê bi tenê li Îtalya hatine dîtin. Penaberên ku li ser riya koçberiyê canê xwe ji dest dane di avê de fetisîne. Di heman demê de 11,291 koçber jî gihîştine welatê Îtalya bi awayekî bi silametî em bêjin bêyî ku canê xwe ji dest bidin. 93 koçber ji vê pêla zêde ya koçberiyê 93 koçber jî li nêzîkî peravên Yûnanê bûne qurbanî û 2009,209,000 biborin 209,457 koçber jî gihîştine Yûnanê li vir hûn dibînin li kenarên ango li peravên Yûnanê 93 koçberan jiyana xwe ji dest dane. Di heman demê de 23 koçber li nêzîkî peravên welatê Îspanya cenazeyên wan hatine dîtin, cenazeyê wan derketine qiraxa avê, lê di heman demê de 2166 koçber jî gihîştine wî welatî. Heftiya derbasbûyî temaşevanên hêja cenazeyê 71 penaberan li welatê Nemsa, 71 koçberên Sûriyê di nava otomobîleke barhilgir de li Nemsayê hatin dîtin ku hejmarek ji Kurdên Rojavayê Kurdistanê jî di nava wan de bûn, heta niha lêkolîn li ser wê bûyerê berdewam dikin. Pirraniya koçberan berê xwe didine welatên Almanyayê weke ku li vir jî diyar dibe Almanya bûye wargeha koçberan, heta niha 800,000 koçber çûne wî welatî. Tenê di meha Temûzê de 107,500 koçber koçber çûne Ewropa, xwe gihandine Ewropa û di mehekê de zêdetirî 100,000 koçber sînor derbas kirine. Her di nava 24 saetan de yanî di 24 demjimêran de 1500 heta 2000 koçber bi riya Makedonya diçine Ewropayê û dibe ku ev hejmar zêdetir bibe û bigihîje 3000 koçber di 24 saetan de.